Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Ji bo li înnemel mu'minûne îxwetun dibe temamê mu'mîna bira ne, feaslîhû beyne exeweykum nava birayê xwe rast bikin, wetequllah ji Xwedayê Teala bitirsin, bere xewfa Xwedayê Teala, tirsa Xwedayê Teala ser dilê we be, zulm û te'dîl birayê xwe yê musliman, birayê xwe yê kurd û tirk û ereb û çerkez û faris û şîşan çi qewm hebin zulm û te'dîl wan nekin, le'ellekum turhemûn eger ku win ji Xwedê bitirsin û tiştê ji bo nefsa xwe dixwazin ji bo birayê xwe yê kurd jî ji bo birayê xwe yê tirk jî bixwazin, hinganê rehmeta Xwedayê Teala bêşek ew ê bigihê we. Ev ayet wilo dibêje. Hezretî Enes rîwayet kiriye, Nebî eleyhî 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 selat we selam esteîzû bîllah wiha gotiye, La yu'mînu eheddukum, yek ji we ne mu'mîn e, hetta yuhibbu li exîhî ma yuhibbu li nefsîhî, dibê yek ji we ne mu'mîn e, heta ku tiştê ji bo nefsa xwe dixwaze, ji bo birayê xwe jî nexwaze, ew însan bê heq, bê şek û bê şubhe bi heqî îman neaniye. Yanî ey temaşewanî hêja, ey birayê min î kurd veya birayê min î tirk, wextê ku îro birayê te yî kurmanc teedê bibîne kurd teedê bibîne zimanî asîmle bibe zarokî nakê bibin diyû bo ya de mezin bikin wan ji eslê wan ji hiqûqê wan nakê ji dê û bavê wan nakê qut bikin û tu jî vêna heq û hiqûq bide va zalima wellahî tu jî dibe Tu jî dibe zalim û tu jî bêşek bi heq nebûye mumîn. Demekî tam bê bi mena wê te îman bi Xwedê û Resûlî naniye mena vê hedîsê jî wiha ye. Îro her ziman ayetê Xwedayê Teala ne, heqê kesekî tune wa ayetê Xwedayê Teala asîmle bike, hunda bike ku însan nikaribin wa ayeta biştexilin, Ti heqê kesekî tune ne ê kurda, ne ê tirka, ne ê ereba, ne ê farisa, ne ê îngilîza, ne ê dî ê dî teva. Îro el dinyaya girênin temamê milet û gel û ziman wextê ku dewlet nedî te'de zimanê wan diba ji ser wênakê filîma çêdikin, tiyatroya çêdikin û heta êvarî ajîtasyonê dikin û û propagandayê dikin. Tê bîra mesela 1984 a pênca de mesela min TRT hebû hinganê ev ev qenalê özel xusûsî tune bûn. Ji TRT de daîm behsa zulm û te'da ku li Yûnanistan û li Bulgarîstan li ser Tirka dibû behsa wê dikirin, digot navê gundê wan de giş dikin, navê zimanê wan yesax kirine nahêlin bi xeber bidin, wan asîmle dikin, wan heq û hiqûqê wan dikin. Lê bê şek û bê şuphe eynî însan wê zulm û te'da xwe jî li cenûbê Tirkiyê di nav Kurda de li Kurmanca dikirin, Kurd asîmle dikirin. Demek însan gereke ne wilo be. Însan tiştê ku ji bo nefsa xwe naxwaze gereke ji bo temamê muslimana, kurmanc û ereb û faris çiqas ziman û zirafe bin gereke ji bo wan jî nexwaze. Tiştê ji bo xwe jî bixwaze gereke ji bo wan jî bixwaze. Ema însanê ku zatenî ne mumîn in esabiyet, rêya, şopa, irqçîtiyê didomînin birayê ezîz. Însanekî ku mumîn be vê rê na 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 diecibîne, ne pey vê rê diçe Û te'dê û zulmê jî naxwaze ku li temamê birayê wan ê ezîz bibe. Di ayete Qur'ana Mubîn de Ya eyyuhen nasu inna xeleqnakum mine zekari we unsa Xwedayê Teala dibe ey însanno me we ji dêk û bavkî xuliqandiye. Yanî hûn temam xuliqandina wan, afirandina we Hezretî Adam û Hawa ye. Kurmanc jî, ereb jî, faris jî, tirk jî, îngilîz jî, rus jî, çiqas ziman û ziravê ser wê elemê hebin, çiqas zimanê ku tê xeberdan reng û lewnê dinyayê hebin, tev dê û bavê wan yek in dibêje Xwedayê Teala. Û dibêje, Xwedayê Teala dibê me we me we kire gel, kirine milet, kirine eşîret û qebîle û famîlya û mal û malbat û malê mezin ji bona ku win çi bikin û ji hevdî fehm bikin, nava we de muhebetek, Eşqek û tiştekî baş çêbibe lê bê goman îro em dirênin ku însan tam eqsî dikin, her kes zimanê xwe ji zimanê dî mestin dibîne, mestir dibîne û dixwaze wan asîmle bike. Ev jî zulmeke pir mezin e ey temaşevanê hêja. Ji bo lo Hucurat ayeta 13 de Xwedaya Teala sebebê ziman û eşîret û qewm û milet ji bona ku însan ji hevdî hes bikin, muhebbet nav wan de çêbibe, xwedî li hevdî derên dibê. Ji bo lo me ew ziman xuliqandiye, me ev ayet çêkirine. Lê însan biya şeytan û biya îfrîda û biya dijminê Xwedayê Teala dike, esabiyet û asîmîlasyon û zulm û te'dê li ser wa zimana dike, ew jî zulmeke pir mezin e, ew jî şopa şeytan e ne şopa Xwedê û Resûlî nake ye. Di ayeteke dî de jî nîsa yekê de bêgoman Xwedayê Teala Est'îzû bîllah wiha dibêje, Ya eyyuhen nasu teqû rabbukumul-lezî xeleqakum min nefsi wahideti we xeleqa minha zewceha we betha minhuma ricalen kethîre we nisâe we tequllahel-lezîne tesâelûne bîhi wel erhâme innallâhe kâne aleykum reqîba. Ey însanno! Ê ku we ji nefseke tenê xulqandiye Rebbil Alemîn Xwedayê Teala ye. Ji wê jî zarok û eşîret û qewm û millet û aîle û famîlya û ji wanakê jî zêde zêde kiriye Rebbê we ye. Li ba Rebbê xwe bi teqwa bin, zulm û te'dê li kesekî nekin û Xwedayê Teala Dibêjime Xwedayê Teala dibêj bona ku di nav we de muhebbet û alîkarî û dostanî çêbibe me aîle û me aîle ji we re xuliqandine, eqreba çêkirine û li ba Xwedayê Teala ji teqweyê dûr nebin û bê şek û bê şuphe Xwedayê Teala her daîm ji we xeberdar e, saqin erçîtiyê û esabiyetê nekin. Ê Nebî eleyhî selat we selam Cundeb bîn Ebdullah el-Becel di rîwayeta wî de dibê Resûlê Xweda eleyhî selat we selam wiha gotiye, Est'îzû bîllah, Muslîm îmare 57 de kê irqçitî bike û propaganda irqçitiyê bike û li qabîliyetçilik û irqçitiyê bike û ji xwe pêvtir kesekî tehemûlê li wan neke, dibêje ew însan di bin wê ciwatê de bê kuştin, ew riya wî rêka batil e, mirina wî mirina muşrîka ye, kafira ye dibêje. Yanî însanekî ku propaganda irqçitî û miliyetçitiyê bike. Însanekî ku irqçitiyê bike qewmê xwe û miletê xwe ji miletê dî meztir bibîne, wa miletê dî asîmle bike, bê îlle hûn jî bibine tirk, Îlle hûn ê gereke bibine tirk, gereke zarokê we bi kurmancî nestexlin, hûn ne kurd in, hûn tirk in. Heta tê bîran di 1991 de Genelkurmay Başkanlığı bavê Muxtar e îca jê re ew kes şandibûn. Wilo kaxidek şandibûn digotin digo kurmanc, digo kurmanc aslında tirk in. Digo kîjan tirk in? Tirkê çiyayî ne digo. Wextê ku digo li çiya de berf û boran û firtina û bilmem qas ew kene, digo wextê ku li per li pêl berfê kirine gotine qert û qurt û qert û qurt û qert û qurt peyre bûne kurd. Eynî wilo ye ez dikir. Irqçîtî ev qa pîs e, ev qa bê bêîzzetî ye. Ez pê keniyam go ya Rebbî ji xwe go eger go em em kurmanc, em kurd go em mensûbê miletekî bin ew jî faris in. Ew jî aryan in. Çima em mensûbê zimanê me bîle ne wekê hevdî ye, rengê me bîle naşibe hevdî. Tu win win çekî gozînî ne, em em esmer in, em em zarokê Mezopotamya, zarokê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam in. Çawa çi eleqa me ji hevdî ne hûn serê çiya geriyane, we li pêr berfê kiriye, qert û qurt we bi zorê kirine kurd. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan Quran û Kabe ji me re ne Çankaya û Qût Meclîsî Quran û.